Xuşk û birayet qedirgiran, xuşk û birayet rojgir. Bernamê peyama Remezanê em geşnê ku duve xeleka heftê de ew jî ser hindê ye ku Quran ya hatî bo jiyanê yanî el Quran menhecun lil heyat Quran menhece bo jiyanê bo çinkî Qurana di heyvê de hatî xarê Em tu vê tê bigihîn Quran ne bes bo hindê ye em bixwînîn û dayne ser refa an dengê xwe pê xweş keyn an dê çend ji ber keyn ne Quran bo hindê ye hatî ku em emel pê bikeyn bikeyne kar bikeyne kiryar û em duristahî di Quranê bigehîn em duristahî bikeyne menhecê jiyana xwe da jiyaneka serbilind û serferaz lê borînîn çunkî Rebbil Alemîn Quranê dibêjite me Şehru Remezan ellezî unzile fîhil Quran huden linnasî we beyînatî minel huda wel furqan Eve ya Rebbil Alemîn di vê heyvê de ku eve Quran ya hatê hîdayet huden linnas hîdayet eve ye ku hemî rêkê ron bo mirovî diyar diketin menhecê jiyana mirovî ye menhecê dustûr û nîzam û nîzamê heyata mirovî ye. Yanî îhtîmal e ji ber kurtiya demî em neşên gelek tefsîlê bideyne ser Quranê ku Quran ser çi ehkam hatiye, çi tişt hatiye. Bes qederil îmkan di hindeka înşallah van deh deqa de bo xwişk û birayê xwe yê rojîgir yê qedirgiran dê deyne diyarkirin ku Quran ya wisa hatî hemî ehkamê tê de. Îhtîwaa hemî tişta ya kirî Quranê. Quran ya hatî îhtîwaa hemî ehkama ya kirî. Hemî enwaê jiyanê, hemî emelê teklîfî ser însanî yê kirî bo hemî însana. Heta neyê mukellef jî bîdin. Heta biçikek bî dê çawa vî biçikî bi xwe dan kên. Heta cenîn bîdin zikê dayika xwe de. Heta miroveke ku yê boyî bes ev mirove yê dîn e, ev mirove Xwedî Teala eqilê kamil nedaye vî însanî. Bes em sehkênî yanî ev mirove, ev însane yê wisa bîdin ku em serederiyê gel bigihîn Quranê îşaretê dayne me bo hemî jiyana însanî, bo hemî mirova, bo hemî kesa, bo hemî alemê. Ev e wekû ehkamê ji çêd bedenî bin, çêd malî bin, çêd îctîmaî bin, çêd siyasî bin, çêd îqtîsadî bin. Yanî her tiştekî em ê hatîn Quranê hemî îşaretê dayîne me. Çimkî Quran ne 10 ayet e û 100 ayet e. Quran 6236 ayet e. Wextê ev Qurane bîtin Xudan û Xudanê wê Xudê bît û Xudê firêkir bîtin û Xudê hîfazê ser biketin. Boçî em nakeyne menhec? Nehnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun. Ev Qur'ana dêya parastî bît, dêya muhafazakirî bîtin. Em vê vê Qur'anê bigehîn û bikeyne menhec bo jiyana xwe da jiyaneka bi dirust ser birêve bên. Qur'an bêjte me ku yanî Qur'an ya hatî bi hemî teşrîata, îhtiwa hemî ehkama ya kirî. Hemî êca kulliyen yê digotîn. Tefsîl negotine. Mebadeyet am wekî dibêjin cami'ê digotîn. Tefsîl negotiye. Tu em dihên çinkî Quran bêjtin ve kulle şeyin fassalnahu tefsîla. Her wisa Quran bêtin ve nezzelna aleykel kitabe tibyanen li kulli şey. Ve nezzelna aleyke. Quran me ya firekiye ser te ya Muhammed. Ev Qurana ya hatî kitab, yanî Qurana bu te hatî ku Hemî tişta beyan dikin. Hemî tişta aşkera dikin. Hemî tişta da Rabbil Alemîn bû me diyar û aşkera kiriye. Ji herêkê ji me dûf fehmê xwe û eqlê xwe em tê bigihîn. Yanî xwişk û birayet rojîgir, xwişk û birayet qedirgiran em dê behsê hindekî ji wan ehkama keyn. Eke em sehkeyne Quranê ku ehwal şexsî ye. Mesela vêga vê sehkeyne ehwal şexsî ye. Wekî Rabbil Alemîn Quranê dibêje me wel walidatu yurdi'ne ewladehunne. Yani eve ye Quran yani heta behsê biçîkî dike çunkî ehwal şexsîye ye. Yani em behsê mirova dikedin. Her wisa behsê mîrathê diket Rabbil Alemîn di Quranê de behsê mîrathê kirî. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك والدان والأقربون مما قل أو ك... مما قل منه أو كثر. چ زێدە بی چ کێم بیت نصیبا مفروضا یعنی رب العالمین بەحسی میراثی کرێ هەکەر ئێک مر لێ چاوە میراثی لێک ڤەگەی لێ چاوە تەوزیع کەی لێ چاوە دابەش کەی بەس قورئانێ بۆ مە جوانیێ گوتی تەفسیلێ گوتی بەس ئەم دێ بەس هندێک ئەحکامێ توانا بێژین هەر وسا قورئانێ بەحسێ جینایاتایێ کری یعنی کوشتنێ كي رب العالمين قرآن بيشتن وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. يعني تو يجيب كوشي بغير حق. به مشكلة تهبيت. Tu bikujî evî mirovî wê gavê ew jî pêşû ve dide kuştin. Welekum fil qisasi heyatun ya ulil elbab. Rebbil Alemîn bêjin çinkî tu yekî pêşve bikujî ev e dê bîte heyat bo hindek gelî çinkî dê bide rade. Her wisa îhtiwa hudûda. Wellezîne yermûnel muhsanatî. Ev e Rebbil Alemîn yanî heta behsê hudûdayê kirê. Sariqî es-sariqu wes-sariqetu feqta'u eydiyehuma. Yanî jinik wî zalamê wextê dizî kir destê wan birin. Yanî vê gavê bidin ev e dest birîn çikî ev e hukm in, ev e hudûd in Xwedê Teala yê danayê bo însana. Hudûd in Rebbil Alemîn yê danayê bo însana, bo mirova. Da tecawizê nekin ser heqê însana. Ne ser heqê Xwedê, ser heqê însana. Çimkî kuştin e, mal e, tedayî ye, ev hemî heqê mirova ye. Xwedê Teala hudûd hemî dane, ji ber hindê de eve bêne parastin, însan bêde parastin, mirov bêde parastin. An jî em sehkênê muahedata. Yanî hukm Rebbil Alemîn di Quranê de behsê muahedata. Meselen ehd û soz û peyman ev welata gel welatê henê îtîfaqiyata wextê diketin vê di rêz lê bête girtin. Wextê tu beyekê dikê vê di rêz lê bête girtin. Wextê tu ticaretekê dikê vê di rêz lê bête girtin wê eqdê. Lewma em hemî li ser vê eqdê bîn û gel van vê ser eqdê dixwe durist bîn çimkî wekî gelek ca bi kurdî dibêjin filan kes xudan kelam e yanî xudan ehd e. Xudan soz e. Xudan soza xwe da xilas. Wextê wî soz da xilas. Lewma muahedat û eve hemî çikî Rebbil Alemîn di Quranê de bêjtin, bêje digel welata, bila mezhebê te nebît, bila dînê te nebît, bila bawerî te nebît, bila bawerî bi kitaba te nebît, bes Rebbil Alemîn bêje we în cenehû lisselmî fecneh leha we tewekkel alallah innehu huves-semî'ul elîm. Rebbil Alemîn bêtin hîn husa bin yanî başiyê bi kar bînin. Cenahê xwe Sen perrê başiyê, perrê xêrê ye. Kî bêjin layê qencî hîn werinê. Her wisa dîfaa mirova yanî dîfaa însana biketin an jî ehkama qezayê biketin innallaha en tuaddu l-emanati ila ehliha. Yanî ve îza hekemtum beynen nasi en tehkumu bil edl. Yanî xwe qezayê da Rabbil Alemin hemî tişta da bo me yê diyar kirî em dê çawa dîfaê keyn. Lewma em bêjinê ya Rabbî tu Quranê bo me bikeye menhecê jiyana me ka çawa te firê kirî. Ya Rabbî Quran bo me bibîte menhecê jiyana me, Ya Rabbî tu wel me bike em heş Quranê bikeyn û Quranê bikeyne menhecê jiyana xwe, da ev rû ke ew jiyana bertenga tê de, da em ji wê jiyana berteng xilas bibîn bo jiyana xweşiyê û refahetê û edaletê û başiyê û qenciyê biçîn. Amîn, amîn ya Rabbil Alemîn. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.